Demekê dirêj bû Iraq di barekê hişkanî de bû. Lê paş baran barîna vê dawiyê ku Rêveberiya Keşûhewaya Bexda ragihandibû, nizîkî sê milîme baranê lê kir. Li dûr de zorbey taxên Bexda keftine jêr lafawa vê baranê. هذه المطرة الأولى نأمل فيها خير وكثير العراق يمر في. Eve barana yekê hêviyeke baş bû, ji ber ku Iraq di rewşa hişksaliyê de diborî. Karvedana li ser keşûhewayê hebû û di rastî çend taxek keftine jêr lafawê û derencama karebayê hate birîn û çend arîşên teknîkî dûv de hatin û peywendiyên me digel Emîndariya Giştî ya Bexda berdewam e bo çareserkirina vê arîşê. Her salek baran vî şêweyî bibarîtin, taxên Bexda dikevine bin avê û li dûr de welatiyên Bexdayî hikûmeta Iraqê bi kemterxem li qelem didin. قعدنا الصبح لقينا مي المطر داخل للاخير لكل الغرف. Ji dema sibê de ji xew şiyar bûn, av gihiştibû dîmahiya malê û her mezelên me ketibûn jêrî avê. Û hûn jî vê rewşê dibînin, av gihiştiye dûmahiyê û asta wê li ser çongê dikeve û hemû taxê me ketine bin avê û kehrebe jî peqiyaye û hatiye birrîn, enternet jî nemaye, hemû xizmetguzariyên me hatine qutkirin. يعني كل شيء انقطع. طافت المنطقة قطعنا عن العالم الخارجي، لا ظل كهرباء، لا ظل ماي، لا ظل ستلايت، لا ظل انترنت، بعد شو عندنا باقين بهالعراق هذا؟ Di demê baran barînê de tora enternetê hête rawestandin û Bexda ji cîhana derve hête dabirandin û hêceta qutkirina enternetê bi karên hunerî ve têne girêdan. اتصلنا بالسيد وزير Me الاتصالات. peywendî bi wezîrê gihandinê kir û tê de ragihand ku tela ronahiyê ew a înternetê dabîn dike li nav deryayê de li nêzîk Seltenata Umanê hatiye qutkirin û qutkirina wê jî di demê mehekê de hête çareserkirin û nêzîkî 20 roj e bi ser vê qutkirinê de çûye. Eger Iraq bi keşaka baranbarînê de biborîtin, kareba jî hête birîn û xudan muwalîdên xomalî jî radigihînîtin ku ew neşên karebê bi berdewamî dabîn bikin. ندخل بالمولد الساعة بالتسعة نطلع بالسبعة ثاني يوم. Her ji saet nehê sibê de heta roja paştir heft em welîda hel dikin. Niha kareb jî nîne du demjimêrên cuda cuda têne dabînkirin. Welatî jî daxwaza karebê ji me dikin û şeş saetan li serek muwelîde kar diket. Eger hevber bikey bi temet rêya Basra ye. Eger demjimêrekê jî bêhnvedanê bikey, welatî nerazîbûna xwe diyar dikin. Paşî prosa azadiya Iraqê û heta niha Iraq di bar û doxekê nearam de diborît û bûdca helên hikûmeta Iraqê jî ya keftiya astoya welatiyan. Li Bexda Nizar Abdullah, Dengê Amerîka.